بهلکفتا سەهەمین ساڵڤەگەرا کۆچبارکردنا هەلبەستوانێ بنابوو دەنگ سەیدایە جگورخوین ڕۆژا پێشەمبێ ڕێکەفتی 23 مەهادەهان 2014 تەفگەرا جوانی کورد لە باژارێ چەلئاغا و بە ئامادەبوونا هژمارێک ji welatiyên deverê şevbûyerkek hilbestî li Dardêxê bi pêşkêşkirina çar hilbestvanan Haşim Melabeşîr, Alî Bavê Diraq, Mizgîn Hekarî di vê şevbûyerka hilbestî de hijmarek ji hilbestan û muzîka Kurdî hat pêşkêşkirin. Ez Kurdim kurê hebûnim, dayîka mirov li gerdûnim, pêşmergeyê mala Mustafa me ar û etûnim, de çawa ez bê me lû stûnim. Spartakos ne bi tena xwe vê carê, Komberş rolê serek dilîzin, xirdest dihûnin tevnên asê. Buhara te bêtir rengîn e, çîçek û lal û zimanê şîn e, dil û ceger hunav heriştin, birîndarê a xeygola xwînê. Şemacî ser govenda, di sojî û can di ber de, bi min şîr û şekira bîr hatin cegerxwîne. Musa Cegerxûn helbestvanê me Kurd me dixwest em vê rojê gor neşatekî tevgera ciwanê Kurd niha divê şoreşa Sûrî de niha em dibûrin me karî ba em dîsa birêya vê rûniştina şarî em karibin bidine xuyakirin dengê birayê Cegerxûn û helbest çawa biya Kurdî û bi çi awayî kar dike warê netewiyê Kurdî de an dwarê şoreşa Sûrî niha em dibînin em çiqa karibin vê rêya ew tê de derbas bû karî tê de kar bike û karibê tarîxeke Kurdî bicesidênê gelek nivîstandinê xwe de an şerê xwe de an tarîxa xwe de an merhela xwe ya siyasî de. Weke niha bi smînaran tê de amade dibin, em xwestin tevgera ciwanê Kurd em sê çar helbestvan tê de amade bîn bi helkefta bîraniya seh salî ya mamostayê mezin helbestvanê me Cegerxwîn û em jî hatin tê de bejdar bîn û nivîskar û helbestvan vê rengî yanî vê demî de gelekî çalakiya dirabin û dibêjin wê bê derfetekî baş ji nivîskara re û ji pênûsa azad re. Ji rabûna şoreşa Sûrî ve gelek asoyên azadiyê bi rengekî berfereh hatin pêk anîn li ser xaka Sûrî bi tevayî û li Rojavayê Kurdistanê bi taybet. Bo wilo hijmarek dezgehên sivîl û tevgerên ciwanan dikarîne bi çalakiyên xwe yê rewşenbîrî û siyasî rabin. Barzan Hesên, Televizyona Ark, bajarê Çil'ağa.